Berevaniya Rûsyê dibêje ku Çavdêrên Rûsî û Tirkî bi dihan binpêkirin ji agirbestê re li Sûriyê belge kirine. Di daxuyaniyekî de Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku 32 binpêkirin ji agirbestê re ji aliyê Rûsyê ve hatiye belgekirin û 26 binpêkirin ji aliyê Tirkî ve hatiye belgekirin lê deverên kêmkirina asta şer de li Sûriyê. Daxuyaniya Berevaniya Rûsyê amaje kir ku binpêkirin lê cem Rûsyê ji aliyê Komîta Hevşiya Rûsî û Tirkiya taybet bi tomarkirina binpêkirinan li deverên kêmkirina asta şer de hatine tomarkirin. Ew jî bi vî rengî ne. 15 binpêkirin li Idlibê, 10 li Laziqiyê, 6 li Helebê û 1 li Hemayê. Wî yên ji aliyê Tirkî ve hatine belgekirin, 15 li Idlibê ne û 8 li Hemayê û 3 li Helebê ne. Her di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Rûsyê de hatiye ku navenda Rûsya li hev hatinê di navbera aliyên nakûkdar de li Sûriyê û çavdêriya tevgera derbederan 3 hilmetên alîkariyên mirovahî 4.8 ton kerestên xwarinê pêk dihat û 2000 salîkên xwarinê de komkiribûn li ser derbederan hat belavkirin. Di dawiya sala 2017 de 4 deverên kêmkirina asta şer li Sûriyê hatin avakirin. Ew jî birêkeftin di navbera serokên Rûsî û Îran û Tirkî de di heyama danûstandinên esîtana li Nur Sultana paytexta Kazaxistanê de hatibûn imzakirin. û di sala 2018 de jî rejîma Sûriyê 3 ji deverên kêmkirina asta şer kontrol kirin. Ew jî parêzgehên Laziqiyê, Hema û Helebê û devera çaran ku parêzgeha Idlibê niha şer û pevçûnekî tund di navbera rejîma Sûrî û hevalbendên wê û grûpên çekdar rû didin û rejîma Sûriyê di hewlên kontrolkirina Idlibê de jî berdewam e.